Serokê Amerîkayê Donald Trump hişyarî da Tirkiye û ragihand eger Tirkiye êrişî Kurdan bike dêj aliyê aborî ve Tirkiye biroxîne û Tirkiye jî dibêje ku divê Amerîka rêzê li xwe û şîrîkatiya wan bi Tirkiye re bigire. Îro peywendiyên Tirkiye û Amerîka derbasî qûnaxeke din dibin û şerê devkî navbera her du aliyan de dest pê kiriye guhiştiye asta gefan. Ku gefên wan û bersivdan derbarê caranivîsa hêzên çekdar yên ser bi pêdêv û caranivîsa Kurdan di Sûriyê piştî vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyeyê. Vê carê Trump lêdwaneke tund dijî Tirkiye û gefên wê bi êrişî rojhilatî Firatê ragihandiye raya giştî û herêmî îro tev jî pêmijûlin. Serokê Amerîkî Donald Trump derbarê vekşana hêzên welatê wî ji Sûriyê û şerê li dijî Daişê û gefên Tirkiye bi encamdana êrişekê li dijî çekdarên Sûriyeya Demokratîk û YPG yên ser bi pêdêv û caranivîsa Kurdan li Sûriyê peyamek belav kir. Trump di peyama xwe de ku li ser Twîtera xwe di dawiya şevaborî de belav kir hişyarî da Tirkiye û got eger Tirkiye êrişî Kurdan bike dêj aliyê aborî ve Tirkiye biroxîne û dê devereke aram bi paniya 32 kîlometran li ser dirêjahiya sînorê Sûriyê bi Tirkiye re durist bike. Ji aliyê xwe ve Tirkiye ragihandina Trump bi şaşîtiyeka mezin pesend kir û bersiva wî da. İbrahim Kalin berdevkê bi navê serokatiya Tirkiye neşt ku dem li ser gefa Trump derbas bibe. Di Twîtera xwe de belav kir û got nabe Amerîka Kurdên Sûriye û çekdarên YPG û Hesedê yên ser bi pêdê ve wek hev bike û bêxê yek terazoyê dew. Dema Amerîka wan wek hev dike şaşîtiyeke mezin dike. Kalin di twîta xwe de ji Trump re got nabe tu terorîstan ji xwe re bike şirîk û hevpeyman divê Amerîka rêzgirtinê ji şîrîkatiya Tirkiye û Amerîkayê re ya stratejîk bigire. Kalin serbar kir û cardî gef li çekdarên ser bi pêdê ve xwar û got Tirkiye dê şerê xwe li beramberî terorîstan berdewam bike. Geştina peywendiyên Tirkiye û Amerîkayê ta vê qûnaxê û tekeziya Amerîka li ser parastina Kurdan di Sûriyê de û garantiya parastina wan û lêdwanên Trump û Bolton û hin berpirsyarên Amerîkiyên din yên pilebilind egeriya sînaryoyeke nû li Rojavayê Kurdistanê û Sûriye û herêmê bi giştî tîne holê.